چهار موزیکژنên afsanî Gloria û Emilio Estevan, Suzanne Tedeschi û Dave Grohl di van rojên dawî de medalya di saliya James Smithson wergirtin ku ev xelata ya herî bilind e di saziya Smithsonian de. Xelat di sala 1965 de hate damezrandin ji bo rêzgirtina kesên godwarên xwe de berhemên berbiçav afirandine û pêşkêşkirine. Ji nav kesên goberê ev xelat wergirtine damezrînerê Amazon Jeff Bezos, dîzaynerê cil û bergan Ralph Lauren, derhîner Steven Spielberg û fîziknas Stephen Hawking. Em rûmetê didin hunermendên ku guhertin bi huner û berhemên xwe çêkirine. Li deheman demî de jî qencil li civakên xwe vegerandine û ji me re bûne alîkar ji bo pênasina wataya ku tu Amerîkî be çi ye? Stranbêja Amerîkî ya bi eslê xwe Kubîya Gloria Estefan zêdetir ji 40 salî ve stranbêjiyê dike. Wê heft caran xelata Grammy wergirtiye û her wisa jî medalya serokatî ya azadiyê wergirtiye. Li gel hevjînê xwe Emilio karî bûn muzîka latînî li Amerîka belav bikin wê bikin gelêrî. Armanca ma serekiya bû ku em muzîkê çêkên xelek bê kêfxweş bin û paşiya ku em mezin bûyn me muzîk nivîsand û me tomar kir, berhemên me dest pê kirin belav bûn. Êdî armanca me ew bû em vê muzîkê bi xelkiyê re parve bigeyn û li seranserî cîhanê belav bigeyn. Ziman ji muzîkê re tune ye. Ya ku tu jî hez dikî, divê tu vê baş çê bikî. û ya sereke ji bo min û Gloria ev e ku em vexwe bin û bên hezkirin pirengê ku em dikin. Stranbêj û gîtarista Amerîkî Suzanne Tedeschi jî yek ji wergirtiyê vê xelatê ye û çend caran bûye berbijêra xelata Grammy bi muzîka xwe ya blues ve bûye navdar. Through music we can heal. Birêka muzîkê em dikarîn çak bibîn, em dikarîn hevdû jî çak bikin, em dikarîn evan demên dijwar derbas bikin. Ji ber vêyekê em birêya muzîka xwe hewl didin ku hêvî çakbûn û pirrengî dirûst bikin û her wiha jî karê hevbeş bikin. Xelatgirê din ya medalya di saliya Smithsonian damezrîner û stranbêjê serekî yê koma rock Foo Fighters û dramerê berê yê koma rock Nirvana Dave Grohl bû. So this award Ez xwecihê devera dîsiyê me. Ji ber vê yekê giranbihaya vê welatê ji hinên din girantir e. Dema ku em li vir mezin bûn û pi salan li Smithsonianê me ew qasdem derbas kir, em li vir mezin bûn û gelek çand û hunerên cuda li ser me derbas bûn. experienced so much culture and so much art. Merasîmê vê xelatê li dar ket berî vekirina beşekî nû yê mozexana dîroka Amerîkî got nîşan dide ka çîroka Amerîka çawa bi çanda gelêrî ve hatiye gotin. Ji ber rapora Maxim Moskalkov, Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.